پارێزەرێکی کوردێ ڕۆژئاوای کوردستانê ferhengek bi sê zimana derxist. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Dayîkê Roja Şemiyê li bajarê Bochum ya Almanyayê ahenga îmzekirina ferhenga parêzer Cemîl Emîn ji aliyê rêxistina ronak û rêxistina avoya Almanî birêve çû û duê ahengê de hejmarek kesayetên siyasetmedar û rewşenbîr û nivîskar û helbestvanên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bejdar bûn. Parêzer Celal Emîn ferhenga xwe bi her sê zimanên Kurdî, Erebî û Almanî li Berlîna paytexta Almanyayê derxist. Navborî ew ferhenga xwe ya ku peyv û gotinên yasayî li xwe digire, di salên borî de bi her du zimanên Kurdî û Erebî çap kirbû û niha careka din çap kir piştî ku zimanê Almanî jî lê serbar kir. Parêzer Celal ji dayîkbûyê bajarê Dirbêsiyê ye. Sala 1971 ji dayîk bûye. Ev 5 salê wî ne li Berlîna Almanyayê dijî. Di Kolîjeya Yasayî de di zanîngeha Helebê de sala 1994 bi destxwefa aniye û niha wek parêzer û rawêjkarê yasayî kar dike.